Yekem car li 2019 ez beşdarî maratonekê bûm li Derelike. Di maratonê de şiyan bûme serkeftiyekê ku ew jî bavê min bû digel min harîkar. Li 2020 jî ez beşdarî maratonê diyê nêvdewletî bûm li Duhokê. Ew ê jî her bavê min harîkar bû digel min û ez şiyan wê maratonê de bûme serkeftiyê bîstê. Beşdariya 2000 yarî zana û ez rastî jî ez gelek cî bûm hêşta ez 15 sal bûm û berî çendek jî ez beşdarî maratonekê bûm li Erbîlê ya nêvdewletî. Ez ê şîn bime serkeftiyê çarê li ser astê Kurdistanê. Ser astê Iraqê hema her li Erbîlê maratona nêvdewletî li ser astê Kurdistanê Iraqê gelek dewleta daxil bin. Ez wê jî her yê şîn bime serkeftiyê heftê û li vê maratonê jî de şîn bime serkeftiyê çarê. Ez li avê poyskilê me jî, poyskil siwariyê û yê xardanê jî. Li parêzgeha Amêdiyê bavê min ê yekê poyskil siwariyê û ez ê duyê me. Bes xardanê xwe ez baştir im piçek. Xwedê gelek in, dibêjim hejmar teqrîben çend 40 51 rastî zor in. Ew ê te ez çimê jî rastî zor e diqayîne. Çimku li avêt Iraqê tên, li avêt Kînî tên, Emerîkî tên, li Erbîlê gelek li avêt qewiyê tên, li rexêt Sorana wan ciha hemiye. Hêvî û umêdên min ew in ku ez bime yarîzanekê baş ku bo şêm navê xwe û navê devera xwe bilind kem. Rastî jî nûke kes nîne ku harîkariya min jî biketin. Bes bo xelkê me piştevaniyanê û piştevaniyana bo min ji serkeftinê mezintir e. Werziş li def me rastî gelek ya bêqîmet bû. Çimku gelek yarîzan neyê yê şiyêt min zîrektir û hêztir yarîzanê ji min hêztir û zîrektir jî kê teyn. Ne bi tenê xwardanê, poyskilsoriyê teyn, tabopeyê teyn hemî cihayê teyn. Bes moka kes nîne çavê xwe bide te. Eger Xwedê hez ketin jî li ev sala de eger çi bala nebin em dil marasonê derveyê welatî jî beşdar bîn. Çi li Tirkiyê bît yan jî li welatekî dî bît Xwedê hez ketin astê me baş dilê bêtin dil marasonê derveyê welatî jî beşdar bîn.